تماشوانên hêja îro em li ser boriya kişandina ava Elokê ji bo bajarê Hesekê ne. Hûn tev de dizanin îro çend roj nîqaş ji ber ku hatibû gotin ew ê yekê meha heftan av ji stasyona Elokê bigihêje bajarê Hesekê. Lê ew dem av tê de nehat ji ber ku bêtirî 67 kilometr ev boriya ku ez li ser di navbera stasyona Elokê û bajarê Hesekê de ye. Li ser van 67 kilometran bi dehan destdirêjî şikenandin derheqê vê boriyê de hatiye kirin. Ji ber wê jî îroj du rojin tîmên daîreya avêya bajarê Hesekê ji nêzî stasyona Elokê heta gihiştine di navbera bajarê Hesekê û Tiltemrê de vê xetê serrast dikin. Çingî ku di devera kontrola bin komên Tirkiyê de bi dehan borî hatibûn şikenandin. Av jê dihat dizîtin û zeviyên genim û pembo pê av didan. Ji ber wê jî niha projeya hatina ava Elokê hîn nediyar e. Çingî ku ev borî hîn serrast nebûne. Tê texmînkirin ew ê di nava van çend rojan de careke din avê ji bo weke têst ji stasyona Elokê ji bo bajarê Hesekê bikin. Hûn tev de dizanin di nava heft salan de xelkên Hesekê êş û azar dîtin. Bi hezaran nexweş ketin ji ber çavkaniya avan nepaqij lê ew çav li rê ne. Da ku careke din ava stasyona Elokê bi rehetî bigêje wan.